Ji bo ku careke din temaşevanên hêja Balafirxaneya Qamişloya Navdewletî dest bi kar bike, şandeke fermî ji Şamê ya hikûmeta Sûriyê gihîşte balafirxaneyê. Ew jî xaleke ji rêkeftina 29ê Çile bû ku di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de hatibû îmzekirin, yanî xalek ew bû ku balafirxane dest bi kar bike. Şanda hikûmeta Sûriyê bi seroketiya alîkarê serokê desteya firokevaniya sivîl a Sûriyê Emced Nexal bû, hejmara kesên teknîsyen û pispor jî di nava şandê de hebûn. Ji sala 2023 ve cara yekemîn e ku şandeke fermî ji bo balafirxaneyê diçe Qamişlo. Fermandarê Hêzên Ewlekariya Navxwe ya Hikûmeta Sûriyê li parêzgeha Hesekê Merwan Elî û Fermandarê Asayîşa Rêveberiya Xweser Siyamend Efrîn pêşwaziya şanda Şamê kirin. Civînek çêkirin, piştre li nava avahiyên balafirxaneyê geriyan û amadekariya vekirinê kirin. Vîvyan Fettah peyamnêra Rûdawê ji Qamişlo zanyariyên zêdetir dide. Ev balafirxaneya navdewletî ya bajarê Qamişlo ye, ev jî yekem balafira medenî ya sivîl e ku piştî rûxana rejîma jinavçûyî ya Esed ya berê, piştî ku ew nîzam, ew rejîm ji nav çû, ev cara yekê ye balafireke medenî ji Şamê tê balafirxaneya navdewletî ya bajarê Qamişlo, ev jî yek ji bendê rêkeftina Yenayer di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û hikûmeta Şamê de ye, ew jî aktîvkirin û birêvebirina balafirxaneya navdewletî ya bajarê Qamişlo ji bo ku dubare dest bi geştên xwe yên esmanî bike. Wezareta Navxwe ya Sûriyê dest bi kar dike ji bo ku welatînameyê bide Kurdên mektûm. Yanî bike welatiniya yanî bike hemwelatiyê Sûrî yanî jî nifûsa Sûrî hewiya Sûrî bide wan kesên mektûm li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê hene yanî tiştekî wan û fermî tune li cem hikûmetê yanî mektûm in qeyd meyda wan tune. Wezaretê gavên pratîk di vî warî de avêtine ji bo ku Kurdên mektûm êdî bibin welatiyên Sûrî. Li parêzgeha Şam, Heleb, Reqqa, Dêrezor û Hesekê navendên taybet ji bo wergirtina daxwaznameyan hatine vekirin, tenê li Hesekê 5 navend hatine danîn. Xalên sereke yên biryarê çi ne? Yekem, kesên ku daxwaza welatînameyê bike pêwîst e bawernameya pênasiyê, belgeya rûniştiniyê pêşkêş bike, yanî îspat bike ku li cihekî dimîne li cihê ku lê dimîne. Mesela komîteyên bi seroketiya dadwerên wê di nava 20 rojan de wê lêkolînê li ser wan daxwaznameyan bikin. Dema serlêdanê 30 roje meheke dikare bê dirêjkirin jî li gora ku pêwîst be û mafê îtîrazê jî di nava 15 rojan de heye. Ev nûçe ji bo wan kesan girîng e ku li Rojavayê Kurdistanê mektûm in. Berdewam dikin. Şervanên jin li Rojavayê Kurdistanê di nava Yekîneyên Parastina Jinê YPJ'ê de cih dikirin. Beşekî girîng in ew di nava Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de. Şervanên jin di şerê li dijî DAIŞ'ê de roleke gelekî mezin lîstin. Şehîd bûn, birîndar bûn. Niha hîn ne diyar e ka wê rola wan di pêşeroja Sûriyê de çi be. HSD'ê dibêje di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de wê şervanên jin bibin lîwayek, wê lîwayekî wan hebe. Lê hikûmeta Sûriyê hîn li ser beşdarbûna wan biryar nedaye. Berdevka YPJ'ê Roksan Muhammed tekez dike ku ew ê weke hêzeke taybet bimînin û daxwaza misogerkirina mafên jinan, jinên şervan di destûra nû ya Sûriyê de dike. Ev der Qamişlo ye. Li vê derê jin û mêran mil bi mil bi hev re berevanî di ber axê de kirin. Ev yek ji wan jinên şervan e ku di şerê li dijî rêxistina DAIŞ'ê û Bereya Nusra de beşdar bûye. Roksan Mihemed, berdevka Yekîneyên Parastina Jinê ye. Beşdarbûna min nav Yekîneyên Parastina Jin jî YPJ jî him bi çekê xwe, bi rextê xwe, bi fikrê xwe balê min gelekî kişand. Ne cara yekem bû. Rast e gelek jinên şoreşger yê ku li serê çiyan meselen me didîtin. Ama li Rojava rastî jî tiştekî nû bû, tiştekî balkêş bû. Jin li Rojava meselen di nava Rojava de rajin sîleh parastina xwe bikin. Niha şerê ku me ez derbas bûme şerê Cubhet Nusra bû û DAIŞ bû. 2013 û 15 û 16 bû. Ew jî li herêma Efrînê bû. Hejmara şervanên YPJ'ê di navbera 10 heta 15 hezaran de ye. Di rêkeftina dawî ya di navbera Hesedê û hikûmetê de bi zelalî behsa çarenivîsa YPJ'ê nehatiye kirin. Lê Roksan dibêjê, Em dê bimînin. Rojavayê Kurdistanê ji bo me hebûn e. YPJ di nava ev îtîfaqê ku çêbûye helbet wê her bimîne. Nîqaşê wê jî hîn dewam dike ji ber ku hîn diyalog dewam dike. Di nava sîstemê leşkerî ku hatiye nîqaşkirin wê YPJ hebe. Bi fûcê xwe yî taybe xweser, bi fermandartiya xwe yî hevbeş wê dewam bike. Îro niha gelek kes Dibêjin wê rola YPJ'ê çawa be, wê eceb hebûna YPJ'ê çawa dewam bike. Fikarên wisa gel her kesî heye. Ama em vê bêjin, YPJ ne hezarek yan 2000 yan 3000 yan çend hezarên şervan in. YPJ temsîliyeta hemû jinên di civakê de dike. Rojavayê Kurdistanê ji bo min hebûn e yanî. Şerê ku em dimeşînin xetê min ê sûr e. Gelek berdêl hatin dayîn. Bi hezaran şehîd li vir xwînê xwe rijandin. Gelek rêhevalên ku min nas kirine li vir de xwîna xwe rijandin. Van jinan hevsengiyên hêzê yên li ser erdê guhertin. Lê niha ew rûbirûyê hevsengiyên siyasî ne. Şervanên YPJ'ê çav li çarenivîseka wisa ne ku hêvî dikin qurbaniyên wan di nava nexşeyên berjewendiyên navdewletî de winda nebin û bi awayekî destûrî mafên wan li Sûriya nû bêne misogerkirin.